Belê bîneran êdî ev pêşhateke nû ye. Helbete li ser astê welatên Rojava yekem welat e piştî 2012 peywendiyên xwe digel Sûriye asayî bike ew jî Îtalya ye. Îtalya endama Yeketiya Ewropa ye, endama NATO ye, endama G7 e. Êkê ji bêguman welatên herî bi bandorên netewên hevgirtî ye. Êdî gelo ev pêşhata nû çima? Ev vekirin helbete vekirineke herêmî bi rûyê hikûmeta Esed de heye. Hem welatên Erebî hem welatên derdoberê xwe bike Erdogan berdewam hez dike her çawa bi Esed bibîne. Êdî em ê vê pêşhatê digel Birêz Eqîl Husên, rojnamevan û siyasetmedar niha li stûdyê mêvanê min e bişopînîn. Birêz Eqîl hûn bi xêr hatin. Ev pêşhata rû daye. Peywend asayîkirina peywendiyên Rûma digel Şamê nek Enqere Rûma. Gelo hûn çawa vê dinirxînin? Merhaban bikum û bi esade Silav ji bo we û temaşevanê Kurdistan 24 destpêkê de divê hûn vê pêşhatê du aliya hûn temaşe bikin. Aliyekî giştî wekû opozîsyon em danpêdanê bo yekê dikin ku gelek pêşhatên mezin li ser asta cîhanê çêbû, bandor li ser dosya Sûriyê jî kir, şerê Rûsya û Ukrayna jî pêşhateke gelekî mezin bû. Niha şerê ku li Xeza rû dide, evana hemû dosya jî bandor li ser dosya Sûriyê kir. Hişt ku gelek welat siyaseta xwe biguherin derbarî dosya Sûriyê. Her wiha hin hûrgiliyên din jî hene. Rejîma Sûriyê bi ser keft di van çar pênc salên derbasbûyî de ji 2019 heta niha ku van ev welat welatên Ewropa hemû jî tijî hebên kiptagon kirine ku madeyeke hişbir e li gor van li gor ev nûçeyên hatine belavkirin ev e di vê de de rejîma Sûriyê tê de serkev ev rêxistinên ku ev yek belgeh kirin jî bi ser Neteweyên Yekgirtî ve ne hişt ku ev welatana tijî madeyên hişber bibin ji bilî wê yekê jî ji bilî yekê jî bi bi ez karim bêjim bi sed hezaran xelkê xelkê wan deverên jêr destê rejîma Sûriyê de koçberî welatên Ewropayê bûne di ew welatî ji ku de hatin ew welatî ji deverên jêr dest jêr destê rejîma Sûriyê de hatin ev ya jî hemû bandora xwe ye heye dema ku 2020 2020 heta niha tu tu şerekî wisa nebûye tevî wê yekê jî rejîm karim bêjim hejmareke zêde ji welatiyên xwe şandiye van welatan. Eger em behsê rewşa navxwe ya Sûriya bikin. Li Sûriya opozîsyon heye. Opozîsyoneke çekdar heye, opozîsyoneke siyasî heye, platforma ya Qahîre heye, ya Riyad heye, ya Mosko heye. Astana heye, Cinêv heye. Kewata em şên bêjin fiilen ev opozisyona nekarî bo welatên Rojava welatên xwedî bandor qenaetê bînê ku dê alternatîvekê baş Esed be ji ber hindê şansê Esed li wê rê serhilda ku welat êdî hêdî hêdî îtirafê pê bikin. Temaşe bike, ev platformên opozîsyonê Mosko, Qahîra, Stenbûl jî em karin bêjin Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûrî, evana hemû jî di jêr çarçoveyeke de ku Neteweyên Yekgirtî û Civata Esayîşa Navdewletî jî 2254 danpêdan pêk kiriye, ew jî Desteya Bilind ya Danûstandinê Sûriyê ku Neteweyên Yekgirtî danpêdanê tê bê dike. Pêwîst e ku ev desteya danûstandinan ya opozisyonê li ger rejîmê rûnê ji bo ji bo cîbicîkirina biryara 2254 ya navdewletî em nikarin bêjin ku ev dewlet Bawerî bi opozisyonê aniye yan na, heta niha civaka navdewletî ez karim bêjim opozisyon opozisyon serderî gel nekirine heta ku gelo ev opozisyon wê bedîlê rejîmê be yan na, heta niha em nikarin bêjin gelo ev opozisyon bi ser ketiye yan na. Ji ber ku beşek ji van dewletan dihêlin dibînin ku rejîma Esed Emrekî waqe li ser erdê 60 heta 50 sedî di bin destê rejîma Esedê li ê hemûyî din 40 sedî di jêr destê Hesedê û hêzên opozisyonê de ye. Beşekî din ji van dewletan dixwazin ku metirsiyên metirsiyên rejîma Esed kêm bike li ser welatên xwe. Temaşek. Dike Îtalya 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 niha wek wek te digot dixwazin dixwazin di nava Yekîtiya Ewropayê de pêwendiyê xwe li gel rejîma Esed baş bike heta ku rêgiriyê li ber hatina penaberan ji Sûriyê yan jî madeyên hişbir Îtalya Îtalya wekû korîdoreke sereke ye ji bo Yekîtiya Ewropayê. Helbete yanî rojane em rewşê dişopînîn. Mufaceyê siyasî sebaretî Şamê hene. 40 ser astê Tirkiyê be berê xwe bike Tirkiye berdewam daxwazî dike ku peywendiyê digel Sûriye asayî bibin. Heta ser astê welatên Kendavî ev e ser astê dibe careke em Amerîka jî bibînîn ku ew jî daxwaza balyozê xwe bo Şamê bişîne. Kewata hikmet û mucîza vê rê çe gel û Esed ku tu zanî heta 2015 jî cografyeke tehdîd di destê wî de bû. Çina mabû perrife lê niha hêza herî beyvî ye di nava Sûriyê de. لا ليس اقوى لكن الجميع Na, hemû dixwazin asayîkirina pêwendiyan ji bo emrê waqi ya nû yan jî ew guhertinên hatin. Ev waqia çawa dirust bû gelo bû vê gavê heqîqeteke teamil yê gelû tê te kirin. نعم صحيح هذا ما اريد ان اجيبك عليه Ez dixwazim bersiva te bidim ser vê yekê ev emrê waqeyê nû kengî hate damezrandin welatên ereb hizra wê yekê kirin ku pêwîst e ku dosya Sûriyê ji bo Tirkiye û Îranê nemîne ji ber wê yekê welatên erebî hatin ku li gel rejîma Esed pêwendiya xwe asayî bikin Tirkiye jî dît ku wê wê ev dosya ji destê wê derkeve. Çima ez jî nayêm ku Tirkiye wisa dibêje ez jî werim dosya Sûriyê careke din bi riya rejîma Esed careke din peywendiyê xwe asayî bikim. Wek hûn dizanin Tirkiye hizir dike ku hevkariyê hevkariyê li gel Esed bike ji bo ku li dijî Hesedê kar bike û rêveberiya xweser Bê em li hûrgiliyan temaşe bikin, ne li armanca temaşe bikin. Hemû na ne hemû dixwazin ji na hemû dixwazin serderiyê li gel rejîmê bikin. Hemû alî jî berjewendiyên wan ê taybet hene. Ew ne ji bo çavê rejîma Esed vê yekê dikin. Kewata opozîsyon heye, desthilat di destê wê de ye, bakurê rojavaya Sûriyê di dest de ye, hêza wê heye. Dibe li ser astê nêvdewletî jî vekirina pêtir rejêma Sûriyê be. Lê bo çi di vê cografyê de bes teamul ger rejêmê tê kirin weke tu dibêjî bi rêya rejêmê dixwazin van berjewendiyên xwe bi dest bixin bo nimûne Tirkiyê. Ji ber ku opozîsyon opozîsyon serderiyê li gel welatên derdorê dike û yê civaka navdewletî dike bi pêwendiyên dostane destê xwe jî dirêj dike ji bo welatên cîhanê heta ku serderiyê li gel bikin. Lê cîhan û civaka navdewletî gelekî naxwaze xwe mandî bike heta ku pêwendiyên xwe li gel li gel li gel van hêzên opozîsyonê baş bike. Amerîka, Yekîtiya Ewropayê pêwendiyên wan li gel opozîsyona Sûriyê heye lê niha ew neçar in li gel rejîma Esed pêwendiyên xwe baş bikin ji ber ku Wek min got penaberan dişîne, madeyên hişber dişîne van welatan. Çek, çek jî ji bo Urdun çek, çek û madeyên hişber dişîne rejîma Esed. Ev, ev van welatan pirsî gelo ku wê çawa serderiyê li gel vê rejîmê bikin heta ku şerê wî ji nav xwe dûr bixin bi rastî ev pirsgirêk in ku ji bo wan dirust dikin. Hizra wê yekê ku pêwîst e ew dem hin encaman bi dest bixin bi asayîkirina pêwendiyan li gel rejîma Esed û xaleke din jî heye Ewropî ez karim bêjim ew dixwazin hinek pereyan yan jî yan hinek weberhênanê bikin ji bo ji bo wan penaberan li nava xaka Sûriyê weberhênanê bikin ji bilî ku ji bilî ku ev penaber were cem wan wê li nava Sûriyê bimîne Eya dawî ez dixwazim xaleke geleke giring jî bêjim, Îtalya wek hûn dizanin ji wan welatên ku gelekî azar ji dosya madeyên hişber dî dîtiye. Wek hûn dizanin min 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 filmekî Emerîkî dît çawa xeteke madeyên hişber ji Laziqiyê di nava Deryaya Spî de diçe heta Îtalya. Ev ya gelekî Îtalya ji ber wê yekê dizane ku metirsiya metirsiya wê çawa he gelek gelek ez karim ez bêjim gelek mafyaya Îtalî niha li Sûriyê ne. Armancên siyasî bi destxistina berjewendiyên siyasî niha li ser astê dinyayê Desthilatdar her tiştekê dikin. Ewa tu jî vî dibe mumkîn be li ser erdê. Lê careke din em ê behsê peywendiyên Sûrî û Tirkî bikin. Tu dizanî xalên dijberên Tirkiye Sûriye ew henda zor in? Gelo mumkîn e ev peywendiya wisa bi sanahî asayî bibin? Bara pitirê ya opozisyona çekdar heta ya siyasî jî ya Sûrî Tirkiye piştevaniyan dike. Hebûna Tirkiyê li Sûriyê bi sedan xalên yên serbazî hene. Eger wekû nerîna min î kesayetî ya dawî û wek ku Rûsya dixwaze wê her du alî jî bigên hev, Enqere û Şamê bigên hev. Lê do û pêr Esed li Mosko bû. Digel Putin civiyayê bi hîç awayekî tê gotin behsa dîdara Esed û Erdogan nehatiye kirin, behsê rewşa anku peywendiyên Tirkiye û Sûriyê jî nehatiye kirin. Esed bi rastiyê nabêje dema ku li gel Putin Putin jêr gotiye jêr gotiye divê ku Erdogan bibîne 2022 an Îran hinek hinek dixwest di navbera Esed û Hemas de Hemas de baş bike pêwendiyê wan rejîmê ev yek red kir Dikarim bêjim em îdarê Hizbullaha Libnanê hate Şamê ji bo vê yekê. Wek hûn dizanin Esed kêfa wî ji Hemas re nayê. Îran hewlên gelek zêde ji bo asekirina pêwendiyên Hemas Hemas û wê carê daxwaz ji Esed kir were Îranê. Xamînayî bi xwe jê xwest. Potîn jî heman tişt kir. Daxwaz ji Esed kir were Rûsyê heta ku pêwendiyên xwe li gel Tirkiyê asayî asayî bike. Lê di dawiyê de Rûsya wê ferz bike li ser Sûriyê li ser rejîma Esed ku pêwendiyên xwe li gel Tirkiyê asayî bike. Rast e ew dosye dosye gelekî aloz in di navbera Sûriyê û Tirkiyê de. Ew dosyane heta niha çareser nebûne. Wek hûn dizanin Tirkiye û rejîma Sûriyê pêwendiyên wan her qut nebûne ji sala 2017 de wezîrê derveyê Tirkiyê Hakan Fîdan jî evê got. Tirkiye li vir got em ê di ber rewşa Sûriyê û deverê dehan salên din jî vekêşe heta hinekî asayî be. Berhal birêz Eqîl Husên rojnamevan û siyasetmedar li stûdyê gel me bû. Bêguman yê Sûrî. Gelek spas.